Navê min Joe Walsh e. Ez endamê Kongresê yê Komarî me. Ez konservatîv im. Ez bo serokatiyê bûm berbijêr, ji ber ku Donald Trump me temsîl naket. Bi rastî ew herî xirapê me ye. Pêşkêşkerê radyoyê yê konservatîv Joe Walsh ku demekê alîgirê Donald Trump bû niha dibêje ku ew ê bo pêşberkiya Partiya Komarî de ya bo serokatiyê ya sala 2020an hemberî Trump rabe. Li Koşka Spî zelamek ku nehêjaye û nekêrhatiye, ez şaş dimînim ku çi kesek hember dernakevît û kes li Partiya Komarî deng nake. Tu dizanî çi ye? Hemû kes di nav Partiya Komarî bawer dike ku ev ne hêjayê serokatiyê ye. Walsh ne yekem Komarî ye ku hemberê Trump rabûye, waliyê berê yê Massachusettsê Bill Weld jî di Nîsanê de berbijariya xwe diyar kiribû. Waliyê berê yê South Carolinê Mark Stanford jî behsa xwe ya berbijartiyê kiribû. Hîn şîrovekarên siyasî gumanbar in, destnîşan dikin ku piştgiriya domdar ya Trump di nav dengderên Partiya Komarî de hîn jî zêde ye. Piştgiriya Partiya Komarî pêwîst e û Trump xwedî wê ye û ne tenê ev ne tenê piştgiriya mirovan ji seranserê Amerîkayê ye. Partiya Komarî li pişt wî ye. Ev tê watayê piştgiriya serokên rêveberiya eyaletan, şaxên partiyê yên eyaletan û ev hilbijartina serokatî ya di nav Partiya Komarî de eyalet eyalet dimeşe û gava ku wê rêveberên eyaletan 100% piştgirî bidin Trump, mixabin kesek mîna Joe Walsh nikare tu encam bigire. These are urgent times. Walsh ku bo carekî di Kongresa Amerîkî de nûnertî kiriye, rexnegirê tund yê serokê berê yê Barack Obama bû. Lê roja Yekşemiyê bo hin gotinên xwe yên nakokî yên di paşerojê de poşmaniya xwe hanî ziman. I helped create Trump. Min alîkariya Trump kir. Guman di siyaseta pîs a kesan de nîne. Ez peşîman im û ez bo vê xembar im. Tevî gelek berbijarên ji demokratan ji milê çep, Amerîkî di derbarê berbijarên ku dengên wan dixwazin de raman û daneyên yekemîn kom dikin. Beşdarbûna van bûyeran bi taybet ya li wîlayeta Iowa giring e. Bi taybet jî tevî ku hejmarek mezin ya berbijaran bo 2020ê heye. Ev çi ye ku mirov biryar dide ka kîjan berbijarî hilbijêre?